Selam aleykum hevalno ez Mûrad. Ez jî Medyem. Ez jî Mîrze. Em ê îro dereqê dîn, dînîtiyê de hinek gotinên pêşiyan bêjin ka em dest pê bikin. Dîn ne dîn in ê ji wan bawer dikin dîn in. Aşê dînan bê av digere. Barê jîran li ser pişta dînan. Nava du dîna de zincîr diqete, nava du jîran de mû naqete. Aşê dînan bi xwe digere. Dîn ji zimanê dînan fêm dike. Benê xav di nav yê dîn û baqil de naqete. Gayê dîn tim galik e. Ji dînê netirse, ji dînikî bitirse. Deh kesên aqilmend ji heqê yekî dîn dernakeve. Beniştê dêhna ji ritlê ye. Dîn şerme dikin, xwedî fedî dikin. Dînan mala xwe ji ber ehmeqan bar kir. Çira ji koran re şîre ji dînan re bê fêde ye. Her kes dînê bêcil nas dike, esil ew e mirov dînê bi cil nas bike. Erê hevalno gotinê me yê dereqê dîn, dînîtiyê de li vir xelas bû, heta wî diko dinê emanetê Xweda be.